Şinavînan û çiyana radyoyê dengê gelden başkodarên hêja îro hevdehê mijdarê 2025 duşem li Brükselê saat 12 li Amedê 14 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin destpêk çend ser nûçeyên me. Tevgera Azadiya Kurdistanê qeweta xwe a li Zapê vekişand. HPG nasname sêgeriyên şehîd eşkere kir. Hüseyin Çelik got pirsa Kurd divê çarêser bibe. Sezayî temellî got divê êdî dewlet û desthilat qanûnên taybet derxîne û gav bavêje. Meteorolojiyê ji bo gelek bajarên Bakurê Kurdistanê hişyarî kir. Dubare demaşkodarên hêja em dest bi berfiryan nûçeyên xwe dikin bi navê Rêveberiya Tevgerê Tekîldarî Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk Tevgera Azadiya Kurdistanê daxuyaniyek hat weşandin. Di daxuyanî de pêşî civîna çepemeniya ya 26 cotmehê ya li binarê Qendîlê tê bibîrxistin. Rêveberiya Tevgerê dibêje di daxuyaniya xwe ya 26 cotmehê de ku bi civîneke çepemeniya hat ragihandin û ji gêrleyên me yên ji nava sînûrên Tirkiye ve kişiyan herime parastineyên medya 25 jê bi xwe amade bûn. Me diyar kiribû ku li cihên xwedî rîska şer ên li ser sînûr jî em ê tedbîran li hemberî şer werbigirin. Ji wê deme û vir ve li ser bingeha karê ku organên peywendîdar kirin em li herêma Zapê gihîştin encameke girîng. Rêveberiya Tevgerê Tekîldarî wê encama girîng van agahiyan dide. Bi êvara 16 mijdarê re hêzên me yên li herêma Zapê ku rîska şer lê hebû vekişiyan qadên cuda yên guncav. Bi rewşa heyî re li qada naborî rîska şer bi temamî ji holê hatiye rakirin. Piştî vekişîna hêzên me yên gerîla yên bi rîska şer ên li nava sînûrên Tirkiyeyê ev serrastkirin û vekişîna ji herêma Zapê ji bo serxistina Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk a Kurêbera Po dimeşîne bûye tevkariyeke girîng a pratikî û biryardariya me ya ji bo pêvajiyê carekê din nîşan dide. Em divê baweriyê dene ku ev gava me ya nû wê xizmetê ji çareseriya pirsgirêka Kurd a Aştî û Demokratîk Bûra Tirkiyeyê re bike. Em bi rêzdarî ve agahiyê ji çepemenî û rayegîştirê radigihînin silavê xwe li herkesî peywendîdar dikin. Navenda ragihandor û çepemeniya HPG bi vê daxuyaniyê sê gerleyên li Rexiyê jê de mizirînên PKK Ali Haydar Kaytan heval Fuat şehîd bûbûn bi bir anî di serî de malbatê wan welatparêzên Dêrsimê ji tevaya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê xwest. Navenda ragandin û çepemeniya HPG bi daxuyaniyekê sê gerîleyên Azadiya Kurdistanê bibîranî. Navendê ev agahîdan Hevreyên me Munzur Sterk, Artim Civan û Berxwedan Cudî sisiyê tîrmeha 2018 li herêma Garê dema xebata xwe ya Akademiyên Apollon dikirin di êrişa dijmin de şehîd bûn. Hevreyê me Munzur weke endamekî fermandariya Akademiyên Apollo dema li ser erka xwe bû. Hevreyê me Artim dema parastina hevrê Fuat dikir. Hevreyê me Berxwedan jî dema xebatên Akademiyê dikir şehîd bûn. Em her sê hevreyên xwe yên li Rex yek ji damezrînerên Partiya me PKK pêşengê tekoşîna me yê mezin û hevalê pêşîyê Rêvera Po heval Fuat Ali Haydar Kaytan şehîd bûn bi hürmet hezkirin û hesret bibîrtînin. De şexsê her sê hevreyan de careke din dilsoziya xwe ya bi şehîdan û soza xwe ya serketin etînin ziman. Em her xwedî wê biryarê ne ku meşa rêbertî û Kurdistana azad armanca hevreyên xwe yên şehîd bi ser bixin. Di serî de malbatên wan ên hêja û welatparêzên Dêrsimê em ji tevaya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan ûhane Erdal Yıldız bi nasnav Munzur Sterk, navê dayîkê Fîdan, navê bav Hasan Hüseyin li Dêrsimê ji dayîk bûye sisiyê tîrmeha 2018 li Garê şehîd bû. Delîl Hulaku bi nasnav Artim Civan, navê dayîkê Xulekê, navê bav Ramazan li Amedê ji dayîk bûye sisiyê tîrmeha 2018 li Garê şehîd bû. Yasîn Garan bi nasnav Berxwedan Cudî, navê dayîkê Vecîde, navê bav İbrahîm li Şirnexê ji dayîk bûye sisiyê tîrmeha 2018 li Garê şehîd bû.
لقامشلوی جوب آزادی ریبرا پوم مشکه مزن ته لدرخستن لباجر قامشلوی باکور رشات سوریه به هزاران کسان به داخواز آزادی فیزیکی ریبرا پوم مش لدردخه رخصتن انگیسه دموکراتیک نونرن اول و باوریان و به هزاران ولاتی لسر بانگا میساگه لقامشلوی لخچرویا سونیه هاتنگل هب مش راوندا باجر دومیه و جگل و باوریان جدا گله کس پشگیری دان مشه کنگره استار و عالمن اولی پشتی مشه لخچرویا شهیدان به زمان کردی و عربی داخویانی دام داخویانی ده تجدا گرانگیری لسر براپو کو 28 سالان دو ما هات شرمزار کرن و هات گوتن کو آزادی و یا فیزیکی دیجبو گلن رشتا ناوین دیار کرده وزیر بریه پرورده یا حسین چلیک درباره پیواژویه ده نرخاندن کر او گوت پرسا کرد و چاره سر ببه روزنامه یeni yaşamı bu vezir beriye perverde Türkiye Hüseyin Çelik re peyvinek çekiriye Hüseyin Çelik 2013'dan 2015'dan da pevajoya diyalog ke berdev ke hede AKP bu ango berdev ke iktidare ye pevajoye bu Çelik hem bahsa veya serdeme kiriye hem jibalk şandiya sergiringiya çare seriye jibu pevajoya ve devre ku seruke MHP devlet Bahçeli da desteklerin u bir inisiyatif ket u xabata reberapu bu Gevde bu Hüseyin Çelik dibêje destpêkirina pêvajiyê kêfxweşiyê sala 2013 di pêvajoya wê demê de min berdevkiya pêvajiyê dikir hingê tevlî bernameyeke televizyonê bû min got ya em ê vê pirsê çareser bikir yan jî wê ev pirs serê me bixwe wisa jî bû halê Tirkiye li ber çavan e li gorî min li Tirkiye mesela herî mühim pirsa Kurd û çareseriya wê ye divê ev pirs biriya diyalog û müzakereyê çareser bibe Hüseyin Çelik mesafeya ku saleke hatiye derbazkirin erini dibine le dibêje terînake derheqê pirsa Kurd de herkes bi esase mesele dizane dema axaftina li ser mesele qediya ye dema icraat û pratikê ye dema wê ye ku haq û hukuk were tanzîm kirin madem em bahsa xuşk û biratiyeke dikin divê em haq hukukê wê jî deynin holê wê ev biratî wekî biratiya Habil û Kabil be yan weke biratiya Yusuf û Bünyamin be divê em êdî biryara vê bidin û li gorî egera wê jî em kar bikin Hüseyin Çelik bal dikşîne ser daxuyanî û helbesta devlet Bahçeli jî û dibêje aliyê herî tund ê mesele ketiye nav pêvajiyê heta jê re pêşengî dike ev gelekî mühim e di pêvajoya sala 2013dan 2015dan de ev tune bû xwezî hingê hebûya tişta dixwazim bêjim ev e em bi ser û mejiyeke gevneperest nikarin çareseriyê bînin tişta em jê re dibêjin îradeya siyasî jî di çareseriyê de nikare li gorî encamên anketan tev bigere em bînin bîra xwe li İngilîstan û İrlandayê Ton Blair û Gail Abers re hevdîtin kir bi diyalogê mesele İrlandayê çareser kirin em jî li hev godar bikin hev fêm bikin em ê bikaribin çareseriyê deynin ji bo vê jî derheqê çûna komisyonê ji bo îmraliyê divê keseke wisa req û hişk nebe mafê hêviyê mafeke gerdûniyê li gorî pêvajiyê nayê nirxandin serokê Baroya Wanê Sinan Ozar rastiyar kir ku devlet û desthilatdariya Tirkiye di gavevetina ji bo aştî û çareseriyê de dudilîne ev ji dirava civakê de dibe sedema şikestina bawerî û rê li ber fikrên ciddî vedike Parêzer Sinan da zanin ku heta îro tene bi avakira komisyona gav hatiye avêtin û got lê komisyon hîna guheriya mîmarê pêvajiyê Birêz Abdullah Öcalan guhdarî nekiriye gelek partiyê siyasî piştgiriyê didin guhdarîkirina li Birêz Abdullah Öcalan gelê komisyon çima divî warî de gav navêje Tevgera Azadiya Kurd pêvajoya bêçêkirina tamam kir ji vir û şûn de wê pêşniyarên Birêz Abdullah Öcalan li ser demokratîkbûnê Tirkiye be
Serokvekili Komadan Parti Sezai Temelli Meclisi li ser mijarên Rojavê daxuyanî da. Sezai Temelli balkişan serxebatên bütçeya sala 2026 û got pirsgirêkên gel û Rojava gel di meclisê de tune. Her wa bütçeya sala nû jî ji Rojava gel dûr e. Ev bütçeya sermayeyê ye. Dema em li newekevbûna herêman dinêrînin bawayeke şember bajarê Kurdan xwe radixin pêşçavan. Li bajarê Kurdan bê adaletî heye. Dibêjin peyva bajarên Kurdan li dijî destûra bingehîne. Teşkîlata planlamayê ya dewletê bütçe kirine du beş. Beşek herêma yekemîn e, beşek jî herêma şeşemîn e. Bajarên Kurdan de herêma şeşemîn de cî digirin. Ev jî cudakariya li Kurdistanê tê kirin vekîrî radixe berçavan. Bajarê Kurdan ji nedîtî ve tên û em vê yeke qebûl nakin. Sezai Temelli balkişan ser pêvajoyê heyî û gavên divê werin avêtin jî. Piştîbanga dîrokiya Birêz Öcalan rêveberiya tevgera Azadiya Kurdistanê gelek gavên wêrek avêtiye. Ev gav yek alî bûn û ji bo pêşveçûna pêvajiyê bû. Lê divê gav bi du alî bên avêtin. Gava herî giring a ku li aliyê din bavêje jî çêkirina qanûnên taybet e. Piştî bi dawîbûna civînên li komîsyonê dê li ser vê yekê raporek werê amadekirin û hevpeyvîn bikin. Em hêvî dikin ev pêvajoyî dirêj naajo û gavên pêwîst werin avêtin. Li ser nîqaşên çûyîra komîsyona ya li İmralı'yê jî Serokvekîlê Dem Partî ev peyamda. Dê di civîna hejdemîn mijarê de komîsyon li ser çûna grava İmralî nîqaş bike. Em jî ji roja awil ve dibêjin divê komîsyon biçe grava İmralî divê li Birêz Öcalan werê guhdarî kirin. Em hêvî dikin di demeke nêz de komîsyon biryara çûna grava İmralî bide û demil dest biçe. Li Almanyayê rûbirûbûna komkujiya Dêrsimê li Almanya bajarê Mannheim ji bo salvegera 88 ya dardekirina Seyid Rıza û hevriyên wî bi pêşengtiya Federasyona Alewiyan merasîma bîranê hate darxistin. Di merasîmê de Mehmet Yaman axaftina vekirînê kir. Piştre lêkolîner û nivîskar Mehmet Bayrak axivî got heta ku belge naaxivin heqet nayê dîtin. Piştre Ozan Ali Baran tiştên ku di dema qirkirina Dêrsimê de dîtine parvekir û stran got. Hasan Hayran Atêjî axivî û qirkirina Ermenî û hemû komkujiyên li hemberî gelan şermezar kir. Bernameya bîranînê bi xwendina helbesta ez welat dixwazim ya Cahît Sıtkı Tarancı bi dawî bû piştre loqma hatin belav kirin. İHA'de encamnameye kongreye xwe eşkere kir. Komalaya mafê mirovan İHA'de di 15 û 16 mijarê de le xerê kongreya xwe ya 22 li darxist. Di dawiya du rojan de gelek nîqaş hatin meşandin û ji bo rêveberiyan nû hilbijartin hatin kirin. Piştî hilbijartinan İHA'de encamnameyek eşkere kir. Encamnameya kongreya İHA'de wiha ye ev 40 salin em ji bo çareseriya pirsa Kurd jinan bindestan karkeran û mafê mirovan têkoşînê dikin. Di pêvajoya aştî û civaka demokratîk de roleke giring û mîsyoneke mezin li İHA'de hate barkirin. Em jî bi vê berpirsyariyê tev digerin û hewl didin bibin bersiv. Di demekê ku di kadên mafan ên wekî mafê jinan, îfadeya azadiyê, azadiya keseyetî, ewlehî, mafê dadgehkirina adil û mafê jîngehê de binbêkirinên mafan zêdebûne. Bi tayînkirina qeyûman mafê hilbijartin, hilbijêrana wîradeya gel têtine kirin. Li zindanan bi pergala tecrîta kûr her cûre binbêkirinên mafan dewam dike. Biryarên dadgehê navneteweyî nayên bicîyanîn. Mekanîzmayên parastinê yê neteweyî û navneteweyî hilweşiyan e. Lê tevîvan jî em weke İHA'de dev ji tekoşîna xwe bernadin. İHA'de erkên xwe yên di demên pêşte wiha rêz kir. Ji birî xebatên parastinê, xurtkirina xebatên belgekirina binpêkirinan, xurtkirina hevkarî û piştkiriya bi hemû rêxistinên demokratîk re, tekoşîna li dijî polîtîkayên bêcezakirinê, vegerandina kesên bi kehekeyan hatine îhraçkirin bo karên wan, şopandina pêvajoya aştiyê. Em ê xebatên ji bo ku mafê zimanê zikmakî û çandî xurt bikin. Li dijî têgeştina netew dewletê em mafê hemwelatiya wekev biparêzin. Em ê xebatên ji bo azadiya jinan û binpêkirinên zindanan xurt bikin.
د داویه ده هات دیارکرین که ده انجام هلبجارتنه ده جیهان آیدن و اویا ارسوی وک هفسروک نو ین ایهده هاتن هلبجارتن. سروکاتیا روحانی یا دورزیان ایداین حکمتا و گوهز درواند. مدیای سر به حکمتا و گوهز از سوریه و ایتاکر بون کو هفدیتن درابن نمونه سویدایی و حکمت ده لأردن چه بونه و لسرمجار سویدایی نقاش چه بون. سروکاتیا روحانی یا میوه هیدین دورزی ین سویدایی اویتارت کرم. سروکاتیا هر داخویانی آیان داده standine ke li ser navê şênên Swêdayê bixapandin û paşguhkirina biryarên navneteweyî binav kiriye. Serokatiyê diyar kir ku daxwazên wan zelalin pêdivî bi hevdîtin an kongreyan bi aliyên din re nîne. Her wadet şakir ku biryarên navneteweyên dewletên garantör ji dîroka ragihandina agirbestê ve pêk nehatine û got ev şandekî ye. که او هلبجارتی و ارکتار کریه چما چو اردنه. سروکاتی هر وادیار کر که حکمت آوی گوهز بوان ایدایان هودده کریارین خوین دجمنانه و طوله روا بکه. سروکاتی دیار کر که سخته کرن برواجی کرن و کمپلوج برسیوین وان پرسان اشکردکه و ایدای تمثیل سویدای جالی شاندین نفرمی و نراستان. فوزا یوسف کو دوی له جهان له ګوري پرسپکټیو واژنه به رخصتن کړه. فوزا یوسف دوی له جهان له ګوري پرسپکټیو واژنه به رخصتن کړه. اندام دسته سروکاتی پیاده فوزا یوسف جه آژانس نوچیانان فراقفی او گفت ده 13 سالانده گلک دستکفتی هاتنه به دستخستن او شورش دناوا شورش ده هاتیه پیکانین. پرگالا هف سروکاتی ده همو سازیانده پیکته رژه بشتربونا جنان ده هر سازی و دزگه ده جسدی پینجیه و لهنک جهان زیده تره. فوزا یوسف دیار کرد که نتو دولت برهم هشمندی میرن و زمان و پرگالی جی بابک سالاریه. اف جیته واتای پرگالا که کولاتیا جنه و کولاتیا جواک اساس دگره. دوی اف سیستم لطوای جهان وره گوهرتن و پرگالا که شورش جنه وره اساس کرن. فوزا یوسف دستنشان کرد که سپانین هتشه یا که پشتی هلوشاندنا رژیم بشار اسد آنین سر ریوبریا دمکی جی پرگالا میر سردسته او ها دوام کرد. جیه جنه ده دستلاتاریا هتشه دنینه. به تایبتی جنین باکور و روجلات سوریه پرگالا که به وی رنگی قبول ناکن. جنان دست یفتین خواه به جان خواه به خوین خواه استندنه و به حیثانی جی دست برنادن. نها یک کار گرینگ ده عالی حقوقی ده لپیشیا مهیه او جی پیمان جواکی یا جنانه. ما اف خبات جبو همو جنین سوریه دای دست بکرن او ویل جیهان ببمیناک. فوزا یوسف تداویا خافتن خود و هاگود. ایرو لطوایه جیانه جنتین کشتن و بتندی ره روبرو دمینن. پیویست جن دوار رخصتن بونی ده کولکتیف ببن و همو جنین جیانه هفگرتی بن. جبو ویجی ام بانگ لهمو بشن جواکی دکن که جبو بلند کرنا تکوشینا جنان تکوشینه که هفپار بمشینن. نتنه 25 مجداره دوی جن هر روش وی تکوشینه مزن بکن. مترولوژی جبو گلن باجارن باکور کردستان هشیاری بارین آنکر. مدیریت گشت مترولوژی جبو باجارن باکور کردستان هشیاری برف و باران زده کرد. مدیریت دازانه کل بندین لبدلی سموش سیرت وان شرنخ و جلو مرگی لهی رابن آو رابن و دوگو هستره ده پرسکریک در کون. هات گوتن کلوان هرم نابوری لبندا بارین زده نه و دل دورین بلنجی برف بباره. هات گوتن که دل جیهن بلند این هرم سر حدجی شلوپه و برفه که زده بباره.
ارتشا اسرائیل را گاند کل باجار لبنان ده هریشک هوایی ده برپسک حزب هاتیه کشتن. ارتشا اسرائیل ایرو را گاند کل گوند منصوری نافچا سورا لباشور لبنان وسایت که کریه هدف. ارتش دازانو که ده هریش ده اندام حزب الله محمد آریشیوک هاتیه کشتن و ده ارتشا اسرائیل آفسیند آدرس دیمن ایریشی به درونای وشانت و او آگاهی لسر حساب خوی اکسی پار بکر. شیوک نونر خوجی حزب الله یه گوند منصوری بو. ده همان دمده دوسیین لشکری و آبوری ده هماهنگی دنابرا ریخستن اون نشتجین هرم ده چه دیگر. هر وها با آرمانج تروری ملکن تایبت دست سر دیگرن. ارتش چالاکین شیوک به پیکرن لهفکرن دنابرا اسرائیل و لبنان ده پناسه کریه و داخویان گودی چالاکین خواه لهمبری گفنج باشور لبنان به دومینه. وزارت تندرسی لبنان جراگاند گل منصوری دیریشه که هوایی یا اسرائیل یا لدیجی وسایت که ده ولاتی اکاتیه کشتن. وزارت دربار ناسنامه کشتی ده آگاهی پاروه نکرن. بله گودان جمعنو چینی رو پیشکش کرن آنا خاطره ودم باش.